الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Ev hedîsa hinê ji Enesê kurê Malikî, Xwedê jê razî bitin, ed ête veguhestin, ed bêjitin Pêxemberî silav lê bin, got, Baweriya êkê ji hewe temam nabit, heta ew bo birayê xwe bivêt ya bi xwe divêtin. Îmamê Buxarî û Muslim vê hedîsê vediguhêzin. Di hedîsa borî de Pêxemberî silav lê bin behsê êkê ji wan tişta kir yê di îslama mirovî pê temam dibit. Û di vê hedîsê de behsê tiştekê dî diketin baweriya mirovî pê temam dibit. Û çunkî îslam bi kar û kiryara ve ya girêdaye û bawerî bi dilî ve ew tiştê îslam pê temam dibitin ku nemaytêkirin bû bi kar û gotina ve hate girêdan û ew tiştê bawerî pê temam dibitin ku mirovî ew tişt bo birayê xwe bivêtin yê bi xwe divêtin bi dilî ve hate girêdan. Û ev hedîse êkê ji wan hedîsan e yê tizanaya giringiyeka mezin dayê, çunkî ew êkê ji wan toreyê mezin bo me berçav diketin, yê ku pêtiviye li nik mirovî hebin demê ew serederiyê û teamulê digel xelkî diketin. Û demê Pêxember silav lê bine dibêjitin, La yu'minu ehedukum, êkê ji hewe baweriyê naînitin, me'na wê ew e, Yan me'na wê ew nîne ku ev mirovê hinê dê kafir bitin. Nexêr, belk û bawerî êkcar ewî namînitin. Belkî mexsed pê ew e wekî zana dibêjin ew baweriyeka temam naînit. Çunkî ewê ev saloxete ilnik nebitin ji eslê baweriyê, eslê baweriyê dê her ilnik mînitin. Û ev hedîse hindê digehînitin ku êkê ji çeqêt baweriyê ew e mirov Xêr, mirovî xêr bo birayêt xwe yêt misilman bivêtin, keyfa wî bêtin demê başiyeke digehte wan û bi xem bikevitin demê dibînitin nexweşiyeke digehte wan û Îmamê Newewî dibêjitin ya baştir ew e me'na birayî di vê hedîsê de bi rengekê berfirehtir ji birayîniya baweriyê bête wergirtin û mirovî xêr bo birayê xwe yê kafir jî Bivêtin ku hez biketin ew bête di Îslamê de û berdewamiya baweriyê bo birayê xwe yê misilman bivêtin, ji ber vê çendê duaya hîdayetê bo kafirî tiştekê bi xêr e. Ev e gotina Îmamê Newewî bû. Û Pêxember bi xwe jî silav lê bin berî her kesekê dî ji wan bû yê di xêr bo birayê di xwe diviya, kanê çawa wî ew bi xwe diviya. Îmamê Muslim vediguhêzitin ku carekê Ebû Zerrî daxwaz ji Pêxemberî silav lê bin kir ku ew wî bikete mezinê cihekî. Îna Pêxemberî silav lê bin gotê, Ez ê dibînim tu mirovekê lawaz î, yanî tu bi kêrvî karî naêyî û min ew tişt bo te divêtin yê min bi xwe divêt. Meziniya du mirovan nekeyî û nebîye wekîl li ser malê êtîmekî, çikî tu neşî vê çendeha bi rê ve beyî. Û sehabiyêt Pêxemberî jî silav lê bin bi vî rengî bûn. Ebdulahê kurê Ebasî di gotineka xwe de dibêjitin, Ez ayeteka Quranê dixwînim û ez hez dikem xelk hemî wî tiştî bizanin yê ez jê dizanim. Yanî ka çawa ez di ayetê digehim, ez hez dikem ew zanîn û ew têgehiştin xelkî hemiyê hebitin. Me'na wî ew xêra bi xwe diviya, bo xelkî jî diviya. Û her careka mirovî ew xêr bo birayê dixwe viya ya wî bi xwe divêtin, me'na wê ew e dilê wî di derheqa wan de yê û çi ker bo neviyana wan li nik wî nîne û ew hesîdiyê bi wan nabet. Û ew kesê hosa bitin dê baweriya wî ya temam bitin. Li dîmahiya vê feqerê me divêtin çar mifaya destnîşan bikin ku ji vê hedîsê têne wergirtin. Ya yekê ji vê hedîsê tête zanîn ku yekê ji saloxetê di kesîniya mirovê xudanbawer ew e, ew yê enanî nebitin û ji wan nebitin yê di hez dikin hemî tişt bo wî bi tenê bin û xêr negehte kesekê dî ji bilî wî. Ya duwê, çênabitin mirovê xudanbawer kesekê hesîd bit û kerb û neviyana xelkî di dilê wî de bit. Ya siyê, ev hedîse hindê digehînitin ku bawerî kêm û zêde dibitin û dibitin mirov karekî biketin baweriya wî pê kêm bibit yan karekî biketin baweriya wî pê zêde bibit. Ya çarê û dîmahiyê, ev bi kar înana evê ya ku di hedîsê de hatî ku mirovî xêr bo xelkî bivêt ka çawa bi xwe divêtin û hez biketin ew bigehte xelkî ya digehte mirovî. Ev ed bite egera belavbûna viyan û hejêkirinê ed navbera kurêt civakê de, ave yekê ji wan karan e yêt ku Îslam herdem dixwazit.